Ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş be. Li Rojavayê Kurdistanê dîrok tê nivîsandin û gelê Kurd ji bo parastina destkeftiyên xwe, ji bo parastina hebûna xwe, ji bo dayîna eşkerekirin û ji bo vê carê misogerkirina hebûna xwe di nava têkoşîneke bêhempa de ye, destkeftiyên xwe diparêze û li aliyekê jî êdî ji bo misogerkirina van destkeftiyên xwe jî di qada nava welat de jî xebat û têkoşîneke bêhempa dide meşandin. Di vê saeta weşana xwe de em ê hewl bidin rewşa li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî niha li bajarê Hesekê çi diqewime em ê bi we bînerên hêja re parve bikin lê ew jî piştî vê navberê. Hêja me got Rojavayê Kurdistanê di rojên dîrokî re derbas dibe ji bo êdî misogerkirina hebûna xwe ya li ser xaka Sûriyê di nava têkoşîneke bêhempa de ye û bi peymanên ku têne îmzakirin û ketina wan ya meriyetê jî êdî Rojavayê Kurdistanê navenda xwe ya ji bo hebûna û parastina xwe êdî misoger dike. Yek ji wan jî niha di van kêliyan de li bajarê Hesekê rojeke dîrokî tê jiyankirin û xelkê me yê li nava Hesekê Bi kêfxweşiyekê pêşwaziya waliyê xwe yê nû dike, ez pir dirêj nekim, em ê yekser berê xwe bidin Hesekê, li Hesekê jî nûçeganê televîzyona me Mihemed Badirî li pêşiya min e. Mihemed dema te xweş be. Belê şev baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Belê Mihemed yanî rengê te pir xweş xuya dike. Îro di saetên nêvarî de şahî kêfxweşiyek li nava Hesekê hebû. Ez dirêj nakim, hema ez gotinê ji te re bihêlim li Hesekê çi diqewime û atmosfereke bi çi awayî heye. Serdar yanî bêguman ev kêfxweşiyeke ji bo tevahiya gelê Kurd yê her çar perçeyên Kurdistanê ye ku bi rastî êrîşên qirkirinê li ser Perçeyê Rojavayê Kurdistanê hebû di encamê de ku rêkeftinek di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta veguhêz de ku hate ragihandin herî dawî ku çend xalê wê pêk hatin ew xala yekê ew bû ku ew şer bê rawestandin li hemberî wê jî hejmarek ji hêzên ewlekariya hundirîn ku derbasî nava Her sê bajarên Rojavayê Kurdistanê bûn. Ji xwe xala herî dawî ku mirov dikariya herî ber bi çav bibîne ku parêzgerê Hesekê yê ku li gorî rêkeftina di navbera her du aliyan de hikûmeta veguhêz a Şam, Şamê û Hêzên Sûriya Demokratîk ku li gorî wê parêzgerê Hesekê ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve hate destnîşankirin. Li gorî agahiyan ku ew berî du rojan serdana Şamê kiribû, îro di derdora saetên êvarî de yanî hema bêjin du saet derbas bûne, gihaşt nava bajarê Hesekê. Ji xwe ew û berpirsê Asayîşa Hesekê ku Siyamend Efrîn tê naskirin heta niha Ew bi hev re derbasî nava bajarê Hesekê bûn, bi coşeke mezin serdar bi merasîmeke hatin pêşwazîkirin. Ji xwe gelek nerîn jî di derbarê vê pêşwazîkirina wan de me wek Ronahî TV didan. Yanî xelk bi coşeke mezin ku heta niha vê kêliyê jî hîn bi coş ev weke gava yekemîn ji ev rêkeftina ku di navbera her du aliyan de hatibû ragihandin. Dibînin cihê kêfxweşiyê ye çinkî ku bi rastî ev herêm zêde 15 sal in şer û pevçûn hene. Berxwedaneke li vî li ser vê axe tê kirin ji aliyê zarokên vî gelî ve. Lê ev kêfxweşiyeke mezin xist dilê her kesî. Heta niha jî binerin hîn kêfxweşî berdewam e. Çi zarok bin, çi pîr û kal bin hîn jî parastin ew seferberiya ku hatibû rakatin da ku rê li ber Êrîşên li ser herêmê bigire hîn jî berdewam e, xelk li taxên xwe ne. Lê tevî wê jî ez dixwazim derbasî vê de rabivim, ez hinekî nerînên kesên ku li vir ez peyamê wan bigirim. Ew vê rojê çawa dibînin? Di serî de hûn bi xêr hatine. Ser çava tu jî bi xêr hatî. Spas. Yanî bi rastî dibe ku ew tiştê ku me dixwast gelekî em bêjin, Yan jor de be yan binî de be lê îro gaveke pir xweş bû îro dilê her kesî wir mirov digot coş bû hûn çawa we pêşwaziya parêzgerê Hesekê yê nû kir? Serî de ez spasiya we dikim û bejna xwe li hember şehîdên azadiyê ditewînim. Lê ev nîşana azadiyê, nîşana serfiraziyê, nîşana ku gelê Kurd azad dibe. Spasî gelekî mezin ji miletê me nî Başûr û Bakur, Rojhilat û miletê me nî ku ji dervî welat li Ewropa destê wan jî sax be, ew jî ser niga bûn. Bi keda wan jî ku ev yekîtiya hanê çêbû. Lê yekîtiya herî dirust û rast hat avakirin, ez carî dibêjim yekîtiya hevalê Şehîd Heval Ziyad, berxwedana Şêx Meqsûd, gelê Kurd yekîtî ban dike. Em ana ev jî ban dikin. Em kêfxweş in vê azadiya han ev yekîtiya Kurd çêdibe. Ew sînor di orta me neman. Sînor di orta her çarperçe neman. Em ban dikin gelê Kurd em bi yekîtiyê re nin. Yekîtiya gelê Kurd a rast û dirust hat avakirin. Lê em Kurd kêfa me ji aştiyê re tê, însaniyetê re tê. Em destê xwe davên biratiyê, hevaltiyê lê em ti carî xiyanetê nakin. Me destê xwe avêtî kê xiyaneta me dike. Em ne bi xiyanetê re in. Ti carî me xiyanet nekirî. Gelê Kurd gelê aştîxwaz e. Em ji xêrî aştiyê naxwazin. Em kêfa me ji însaniyetê re tê. Xwedê Teala Kurd xuliqandin in. Tiştê herî baş dayî Kurda. Bi exlaq, bi wijdan, demîr, bi namûs. Lê em Derketina va tu dibînî bi çavê xwe dibînî milet giş bi geş e. Ez bawer im tu şanoger e. Erê ez şanoger im rast e. Navê Mehmed Mele yî. Lê em pir bi coş in. Vê yekîtiya hanê bi coş in. Em Di vê seferberiyê de her kes cihê xwe di parastinê de digirt. Yanî tu şanogereke îro jî heta niha hîn hîn tifing li pişta te ye da ku tu parastina xwe û axa xwe hebûna xwe bike. Ji roja dest pê kir heta ana em neçû em li vir vê kolanê li nav teniyê de ne. Bawer bike av jî di mala me tine xwe dişo. Tu zanî hesekê bê av e. Te nas kir em wek Kurd em gelekî serfiraz in û kêfa me ji vê yekîtiya hanêr çêbûye. Em dest û xaka xwe bernadin. Welleh billeh tilleh got tank û topê xwe û rakin û me û bajarê me bikin ax em de jî welatê xwe berna. Mafekî me yê mafê Kurda ye. Ev ev welatê me ye. Ne ez carî dibêjim ne dêrê û ne reqayê. Tu giyayê sînorê Kurda. Ez carî dibêjim stop ulen. Ev bajarê Kurda ye. Ev tu giya sînorê Kurda bes ji te re hew. Heta vir bi te re û bes. Lê em Aştî xwazin. Em tadêr keskî nakin. Ez gelkî kêfxweş im dîtina te. Silavê min di rêya qenata Ronahî hemû gelê Kurdistanê serxwebûn ya me ye û em bi ser ketin bijî ji we re. Belê serkeftin ji bo te jî. Gelekî spas. Belê Serdar em ê gera xwe vir berdewam bikin. Yanî bi rastî zarokên biçûk in, hin bi emir mezin in. Hem ez ê tu çawa yî? Baş im. Tu çi dikî niha? Hatine ji xwe bireqsin. Hûn hatine çima hûn ê bireqsin? Hûn kêfxweş in? Şer dema ku hebe hûn çawa dibin? Em tirsin. Niha rewş çawa ye hûn baş in? Tu çi dixwazî ji me re bêjî? Çi di bala te de tu ji me re bêjî? Gotinek. Bijî berxwedana Qesadê. Bijî berxwedana her bijî ji bo te jî. Bi rastî ema ez ê ji vir dest pê bikim. Merheba. Çava. Yanî hîn kêf û xwe kêf û xweşî berdewam e. Hûn peyama we çi ye îro hûn dixwazin çi ji cîhanê re bêjin? Berxwedanek hate meşandin, êrîşên qirkirinê hebûn, hin gav hatin avêtin, hin alîkî şer hatiye rawestandin, li alîkî ev rêkeftin heye. Hûn çi dixwazin bêjin? Berê berî her tiştî em bi hatina we gelkî xweş bûn û bi xwedê êrîşên gelkî zehmet çêbûn. Û em berê got me gotî çi qey silah destê me de be em êrîşî kesî nakin. Kes êrîşî me neke em êrîşî kesî nakin û dîsa em dibêjin em ê parastina bajarê xwe bikin û em bi hêza xwe re ne û hêza me pişta me gelkî pê xurt. Ev kî bi te re ye? Ev jina te? Ev jina min e. Tu çawa ye? Baş Tu çi dibêje niha hevjînê te got? Walla em jî bes em dixwazin tiştek çê nebe û em tişkî naxwazin. Ê dema ku êrîş bên, dema ku êrîş dihatin gerek mirov çi bike? Ê walla gerek yanî em himayeta himayeta yanî mentîqa xwe bikin yanî. Hêzê xwe re bin yanî. Serdar ez ê hinekî pêş de herim heger hevalê min ciwan Hinekî min re alîkar bê. Tu çawa ye? Hele. Halê te çi ye? Sax bil Ha em çi îro tu dixwazî bêje çi tu Xwedê îro Rûniştî be rûniştî me. Ez îro hatimê parastinê dikim na ev îro 20 ron parastina xwe dikin. Ez vê emrî ez têm heta sibê ez dimînim li vê derê. Û em ê em ê ber xwe bidin. Û em ê çavê dijmin derxînin. Baş e. Û em ê em ê hema heta ji me em ê em ê em ê bikin. Baş e îro te ev gav çawa dî wek parêzgerê Hesekê Kurd hat ev hûn çawa vê gavê dibînin? Çilo te got parê. Muhafizê Hesekê îro. Îro me wî istiqbal kir. Gelekî kêfa me hat û em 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 ya heyata xwe di me tiştê wilo nedîtî. Em gelekî kêfxweş bûn bi hatina wî û em ê em ê Em ê çavê dijminê xwe derxînin înşallah. Serkeftin ji bo te. Serkeftin ji me tev der. Ka tu çawa ye? Te ji min re çi dibêjî? Ez hatime ez keça ku ji bajarê Hesekê me. Ez hatime bo ez gelê parastina gelê xwe yê Kurd. Tu çi dixwazî bêje? Ez ê stranekê bêjim. Bêje. Hêsrê çavê min dibarê wek barana buharê Agir û mij êş û elem li ser beda dibarê Min ji wer negot bawer nekin dijmin wek gurîhanê Dîlan wey dîlan wey dîlana sebra dila Bijî berxwedana gelê Kurd. Bijî berxwedana gelê Kurd. Belê em ê dewam bikin. Hûn bi xêr hatine. Tu jî bi xêr hatî. Çawa ye? Baş e, hûn baş Ez dinerim hîn hûn kêfxweş in. Em kêfxweş in ji ber ku em dirokê de ne ev roja hanê jî di dîrokê tê kitibandin bi keda şervanê me û bi xwîna şehîdê me em giyan vê roja hanê. Erê rok bû me ji zêdî wilo dixwest bes cardî gelek însan hebûn gelek cî hebûn û dixwestin vê Vê tîfaqiyê xera bikin, bi keda şervanê me û bi xwîna şehîdê me jî em giyan civînekê û em giyan îtîfaqiyekê. Erê ne ne li gor xwestekê me nî zêde bû jî bes cardê jî em kêfxweş in bi vê roja hanê. Belê spas ji bo te serkeftin be. Serdar em ê hinkî dewam bikin agir jî heye tîna agir jî li hevalê ciwan dide ew jî hinekî xwe paş de vedigerîne em ê hinekî vir diwerin hinek keç li vir hene ez bawer im vir diwerin werin werin werin. Were, werin, werin, nerin, were, were, were her sicî werin, al vir, vir. Tu çawa ye? Baş im, spas. Çekê te hîn li milê te ye? Erê, ez sivîl im. Tu ji kengî derketiye vir? Xwedê ji vê êvarê çaxa muhafizê me hat. Muhafiz we çawa dî? Xwedê moral xweş in, moralê me timî bilind in. Ev, ev encamê çi bûn îro ev parêzgehê Hesekê hat destnîşankirin? Vê dekê li vê dekê ez xwazim ji gişa bêjim em sîvîl in em li vê dekê hîraseta taxa xwe dikin. Moralê me bilind e. Hêza me li ser xetê cebha ye. Em a ji me ji tê xwestin parastina mala xwe û ehlê xwe bikin. Spas bo te. Tu çawa ye? Baş im. Te cilê eskerî xwe kiriye? Erê. Lê xuya ye tu sivîl e? Hê ez sivîl e. Ma cudahî di navbera wan de heye? Hê. Em yek in ê me. Ew wilo cem e. Niha îro tu çawa ye? Kêfxweşiya te çawa ye? Walla em pir kêfxweş in yanî kurdê me dibin yek bi yek û em welatparêz in. Kêfa me yek e. Serkeftin ji bo te. Sağ ol. Serdar nezanim hem dayikek zaroka xwe tu çawa ye? Baş im. Tê çi ji me re bêjî? Tu kêfxweş î? Qala ji me re bêjî. Kes nikare roja tarî bike. Ez jê bekêm. Bêje. Kes nikare roja tarî bike. Ez jê bekêm. Bi rastî nizanim dengê wî nehat min ji ber deng lê dibe diyar e got tiştek got. Serdar ez hinekî vir herim li vir binere coşeke xurt. Li vir hîn kêfxweşî dewam e helbet. Me nerîna beşek ji van kesên ku li vir girtine em dixwazin dîsa jî werin li cem vê dera hûn çawa ne? Were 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 were. Niha ez dinerim hûn kêfxweş in bi rastî ji xwe tu zanin îro çend bend ji wê rêkeftina di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Şamê pêk hatine ew e parêzger Muhafizê Hesekê ku weke ji aliyê Qesedê hatibû dest nîşankirin hûn çawa dibînin hûn vê gevê çawa dibînin? Xwedê weda wek tu dibînî gelekî xweş e. Em kêfxweş in wek dibê civat û ji bo rojava û elhemdulillah weda ana Ji xelkê Hesekê ye? Eh ji Hesekê. Ji malê xwe? Na em ji malê xwe derneketin elhemdulillah. Serdar yanî nizanim heger derfet hebe ez dewam bikim li vir çayê belav dikin em dixwazin werin cem wan jî hûn hûn çawa ne? Sağ be. Çawan? Te ji kengî li vir e? Em ji destpêkê li vir in. Destpêkê. Îro tu çi dixwazî me re bêje wekî şervanek, weke kesekî ku li vir parastinê de ye, weke sêvîlek peyama te çi ye îro? Îro em hazir in ji her tiştî re. Ji rojê giran re em hazir in. Û em ji vê de dernakevin. Ev bajarê me ye û em narin derkê de. Şer bê ber derî em hazir in. Ji biçûkê me heya mezinê me. Ji nav pêçekê heya ê bi emir mezin. Em her kes hazir in. Tu ji xelkê Hesekê? Ez ji xwe xelkê Hesekê me û em hazir in ji her tiştî re. Û îro jî em kêfxweş in ji bo ev tiştê nû çê dibe. Em gelkî kêfxweş in. Belê, belê spas bo te. Serdar yanî binere bi rastî dîmenekî xweş e. Ev ev tu çawa yî? Baş î? Baş im, baş im. Yanî bi rastî zarokên me avalên ciwan hinekî dadgeve re dibe. Yanî bi rastî ev coşa di nava bajarê Hesekê de ye. Serdar ji zarokên me heger avalên kemîrevan dîmen hinekî bide. Ez hinek dîmen bi we re parve kim. Serdar ez dikarim li vir bi dawî bikim helbet yanî ev coşeke kêfxweşiyeke mezin ji bo xelkên Hesekê ye. Bi rastî yanî destpêkê de min got yanî êrîşên qirkirinê li ser Rojavayê Kurdistanê dabûn destpêkirin. Dijmin bi hemû hêza xwe, bi hêvitiya xwe li her sê bajarên Kurdan Qamişlo, Kobanê û Hesekê êdî êrîş qirkirinê dabûn destpêkirin. Biryar hebû lê biryara vî gelî jî ew bû ku xweparastin e. Di encamê de ku her du alî Hêzên Sûriya Demokratîk bi saya şervanên xwe û gelê xwe û her çar perçeyên Kurdistanê got karîbûn bigihêjin rêkeftinê heta rêkeftineke heta vê kêliyê ku di encamê de 80 xal li gorî vê rêkeftina hatibû ragihandin her çend xalê wê ku pêk hatine ew ya yekem ew bû ku bi rastî ev şer hatiye rawestandin ev jî li kêleka wê ku li gorî rêkeftinê hijmarek ji hêzên ewlekariya hundirîn yên bi ser hikûmeta Şamê ku derbasî sê bajarên Kurda bûn, Qamişlo, Kobanê û Hesekê di serî de ku cihê xwe li navendekê li gorî her du aliyan destnîşan kirine. Ji xwe xalên din ew yek bû ku bi rastî a kêfxweşî xist dilê her kesî ew e ku parêzgerê Hesekê yê ku ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve hatibû destnîşankirin ku ji Şamê îro Di saetên êvarî gihaştibû bajarê Hesekê û kêfxweşiyeke mezin li vir we dîmenan jî dît. Lê li kêleka wê jî gelek xal hatine ragihandin ku ew e di rojên bê de ew dîl girtin ku di destê her du aliyan de wê li ser wan kar û xebat bê girtin ku bêne berdan ji her du aliyan ve. Her wiha Di encama vê rêkeftinê de hin xal jî hene ku wê di rojên bê de bên pêkanîn. Belê, belê Mihemed Badirî nûçegaranên me ji nava bajarê Hesekê piştî ev kêfxweşiya ku li nava bajarê Hesekê piştî rojeke dîrokî ya li nava bajarê Hesekê hem rewşa heyî hem jî atmosfera heyî û hem jî kêliyên vê demê yên li bajarê Hesekê rewşa heyî bi bînerên me re parve kir. Mihemed em gelek gelek spasiya te dikin. Spasiya Wan kesên ku li wir rûniştine û ji bo parastina bajarê xwe dikin ku nêrînên wan jî te bi me re parve kin, spasiya wan jî dikin û dibêjin ji bo te jî ji bo wan jî serkeftin be. Belê bînerên hêja me ji bajarê Hesekê dest pê kir ji ber ku li bajarê Hesekê îro weke yek ji ew Kesên me yên temen mezin, bavên me yên ku bi taybetî em bijîn, yên li wir rûniştîbû digot ji bo me rojeke dîrokî ye ku me nedîtibû. Hesab bikin Kurdeke di asteke bi vî awayî de ye, bi tişta xwe dema ku êdî bi dest dixe ango em bijîn êdî tê naskirin jî bi wê yekê kêfxweş dibe. Ev yek jî aliyekî wisa dide nîşandan ku ev hêzên emperyalîst çi bi qedera gelê Kurd kiriye, çi bi serê gelê Kurd aniye ku heta dema ku bi li cihê ku lê bi gotina ku dibêje, bi zimanê ku dipeyive dema ku vê yekê bi dest dixe çiqasî kêfxweş dibe û ji xwe di peyamên wan de jî bi awayeke eşkere hate gotin. Em şerê ti kesê nakin lê em axa xwe jî ji bo ti kesê nahêlin û ji bo vê yekê li bajarê Hesekê di serî de niha li herêma Cizîrê kêfxweşiyeke bi vî awayî heye lê li bajarê Kobanê rewş cuda ye. Ji ber ku hîna her çiqasî peymanên. Agirbestê her çiqasî em bijîm peymanek di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê di navbera herêmê û hikûmeta demkiya Şamê de hatibe îmzakirin jî lê li aliyê din ev 16 roj in bajarê Kobanê di nava dorpêçê de ye, di aliyê jiyanî de gelek gelek zehmetî hene, di aliyê tenduristiyê de pirsgirêkên mezin, metirsiyên mezin hene û yek ji tişta herê esas û bingehîn ya pêdiviyên jiyaniya mirovan jî av e li Ser bajar jî av jî êdî qutkiriye û ev yek metirsiya pêkanîna kareseteke mezin ya li herêmê dide pêkanîn. Ji bo vê yekê jî îşev mêvanekî me yê taybet ji bajarê Kobanê heye ku ew jî Zozan Xelîl hevseroka saziya avê ya kantona Firatê bi me re amade ye. Şeva xweş be heval Zozan. Heval Zozan bi taybetî me di destpêkê de jî anî ziman ku li bajarê Kobanê ev 16 roj in dorpêçeke şidandî li ser bajar heye. Di gelek aliyan de zorî zehmetî heye di aliyê jiyanê de bi taybetî hûn gelek zehmetiyan dibînin lê weke saziya ên girêdayî avê jî tişta herî pêwîst Yek ya ji bo xelkê li nava bajar, xelkê li nava gundên wê ew jî av e û nebûna avê vê carê gelek metirsiyên hîn mezintir li ser bajar dida avakirin. Ji bo vê yekê me xwest em rewşa li nava Kobanê bi awayeke giştî di aliyê jiyanî de hema ji we hîn bibin. Li nava Kobanê rewş bi çi awayî ye û bi taybetî di warê avê de. Hevala Zozan eger ez bawerim di peywendiyên me yên li gel Kobanê de hinekê pirsgirêk hene ez hewl bidim kêmekê din têkildarê rewşê hinekî agahiyan bi we bînerên hêja re parve bikim ku heta ev peywendiya me ya bi Kobanê re tê sazkirin tê pêkanîn ji ber ku Me got rewşa li nava Kobanê rewşeke giran e, rewşeke zehmet e, çi di aliyê jiyanî de be û û çi jî di aliyê me got aliyê xizmetguzariyê de be hem rêveberiya bajar û hem jî baweyekî giştî zehmetiyek heye lê îro jî saziya avêya kantonê daxuyaniyek da ku gotin 14 bîrên din yên îstasyona avê hatine rawestandin metirsiya li ser Kobanê hêna zêdetir bû. Hevala Zozan mêvanê me ye, yek ji berpirsên serekên vê meselê ye. Me xwest em rewşa li nava Kobanê ji wê hîn bibin. Hevala Zozan şeva te xweş be. Belê ez bawer im di peywendiya me ya li gel Kobanê de pirsgirêk hene. Hevalên me yên li re jî hewl didin ku vê pirsgirêkê çareser bikin ji ber ku me got li herêma Cizîrê dibe ku rewşeke bi vî awayî heye. Lê metirsiyeke pir mezin li ser Kobanê heye. Ev 16 roj in bajarê Kobanê di nava dorpêçekê de ye bi tu awayî. Em bijîn gelek pêwîstiyên sereke yên jiyanî nayên derbasî nava Kobanê nabin. Rêveberiya Kobanê di her daxuyaniyeke xwe yên rojane didin de Banga vekirina korîdorekê dikin, banga şikandina vê dorpêça li ser bajar dikin. Ji ber di aliyê tenduristiyê de êdî metirsî di asta herî jor de ye. Li aliyekê pêdiviyên jiyanî yên xwarin vexwarin di vê werza zivistanê de jî li nava Kobanê her ku diçe kêm dibe û heta gihiştiye asteke ku êdî bajar bi tunebûnê re rûbirû maye. Me got Me xwest em îşev li Kobanê bi taybetî rewşa li nava Kobanê û hem jî di aliyê pêwîstiyên sereke yên jiyanî yên li nava Kobanê de çi diqewime, çi dibe em hema ji zarên xelkekê bajarê Kobanê û hem jî rêveberên Kobanê hîn bibin, bizanibin û Bi we bînerên hêja re jî bidin parvekirin. Ji bo wê yekê me îşev taybet mijara avê ya li nava Kobanê girt. Me got em dixwazîn vê rewşa li avê ka ew mesela sereke çi ye niha rewşa avê li nava bajarê Kobanê bi çi awa ye? Ji ber ku bajarê Kobanê erê bajareke bajareke ku bi qasî 400 hezar niştecihên xwe hene lê jimara koçberên ku ji herêmên din berê xwe dana bajarê Kobanê barê xelkê me yê Kobanê qat bi qat zêdetir û girantir kiriye. Di vê çarçoveyê de zehmetiyên jiyaniyên ku li nava bajarê Kobanê derdikevin di gelek aliyan de heye. Rojane jî em hewl didin ji nava Kobanê. Agahiyên herî dawiyê, dîmenên herî dawiyê, nêrîn û helwestên herî dawiyê yên li nava Kobanê derdikevin bi we bînerên hêja re parve bikin. Ji ber ku yek ji hêviya herî sereke ya ji bo xelkê Kobanê jî ew alîkariya ku ji aliyê em bêjin wê Pirsûsê derbasî bajarê Kobanê biban lê ew jî hate astengkirin. Hevala Zozan eger ku tu dengê me dibîsî şeva te xweş be. Şev baş bo we jî, ji bo kesî li me guhdar dike. Ji xwe şeveke jî belkî gelekî em bê zeîf e. Belê. Tê de qut jî. Lê rewşa me niha wisa ye yanî. Belê. Herî kêm şeveke ye ew jî Belê. tenê ye. Ji xwe heval Zozan me gotiye zorî û zehmetî heta ku peywendî bi te re çêbûn me hinekî wisa agahî bi bînerên xwe re parve kir. Lê hema ez wê yekê bêjim niha îro jî daxuyaniyeke wiha bûya têkildarî avê ku 14 îstasyonên avê jî hatine êdî naxebitin. Bi taybetî di aliyê avê de niha rewşa li nava bajarê Kobanê çi ye? Niha rewşa avê ji xwe wedî jî heştî mehê yekê Kobanê kete dorpêçekê em bê hîsarekê. Niha her tişt em bê li ser Kobanê hatî qutkirinê yek jî jê esasî ye av e. Jiyan e. Jiyan jî li ser hatê qutkirinê ye. Belê. Yanî dema ku Kobanê kete dorpêçkirinê tam li ser Kobanê hat. Mihetê Kobanê em behsê dikine. Gelek mihetê me wekî dinê hene li gundan hene. Tam ji xizmetê niha hatine derxistinê. Tenê em ji bo bajar tenê ew mihetana vê dixine ew jî li ser cinatoran in. Ew ma em bê mazotê hane em va cinetorana vê dixinin ew jî niha bi zehmetî em mazotê heya peyda dikin ji bo ku ava tenê bajêr. Lê her wekî dinê ew mihetê dinê jî tam ji xizmetê hatine derxistinê jî. Gelek mihetê me hene, li Zormixarê hene, li Qereqo hene, li Îzaî hene, li bajarê Şêranê jî hene, Taşbigê jî hene, li Çelebî jî hene. Vana kamîletin em bê ji xizmetê hatine derxistinê jî. Yanî gundî jî hene, derî hene gundê mezin jî hene. Lê nav zehmetêke mezin bê milet xelk heya avê peyda dike. Li kêlekê wê jî em bê serî jî avê ku ji ji gel re bibe herê ew jî ji bo ku mazotê ewna jî ji xizmetê hatine derxistinê. Mazot nê peydakirinê heya ku em bê ji ji xelkê re avê bibe herê. Ew jî zehmetiyeke mezin e. Aliyetê me jî em bê serî jî ku ji bo ji milet re ew bike avê bela bike ji koçberî hane ketine dibistana ne camiya ne vana jî hinek aliyetê me ji xizmetê hatine derxistinê serî ji xwe dema hane berê ku aliyet xirabet bûn tîkîlî me di halê reqê re hebû ji bo çêkirinê Em bê aliyetan û hinek em bê mawadê xwe jî tenê li vê derê nê peydakirinê ew jî zehmetêke mezin e ku ji bo aliyetê me xizmetê kevin ji bo ku avê bela kin ew jî pirsgirêkeke herî herî mezin e ji bo mazotê ji bo çêkirinê va aliyetana ji xwe berê ji bo çêkirinê wan li reqê dihatine çêkirin lê niha tam di vê hîsarê hane tê re derbas bûn. Çi li kê derê xiraba dimînê, werga dimînê jî. Ji bo vî havî jî em niha ke bajarê Kobanê tenê em avê ji bo bajêr peyda dikin. Wekî dinê em bê çiqas mihetê mê dinê ne tam ji xizmetê hatine derxistinê. Yek jî ji bo peydakirinê mazotê tinê ye. Her wekî dinê jî hinek em bê cenetorê me xirabe ne ew jî nêne çêkirinê. Li vê derê em bê tiştê hane ku werê çêkirinê li Kobanê nê peydakirinê. Niha rewşa me avê bi vî rengî ye. Belê. Niha Tiştê hane ku me kirê xizmetê ji bo bajêr tenê ew jî em bê bî bîr in. Bîrê hane sethî ne. Çar bîr in meşrûe kir li hêlê em bê xerbî ye. Ewna niha me kirine xizmetê ye. Her çar yan pênc riyan derbekê em didine halekî bajêr e. Lê ne wekî tê xwestinê ji ber ku bajarê Kobanê sêqatî koçberê hane derdorê bajêr hatine bajêr û her wekî dinê mixeyimê Til Semin hate kete dibistanên koçberê Efrînê ku li Tebqa bû hat kete bajêr. Nêzikî 500,000 xelk Li Kobanê niha jiyan dike lê jiyaneke gelekî zehmet e. Ji ber ku peydakirina avê pir zehmet e û em jî dibê av jiyan e lê jiyan jî ji bo avê niha tune ye. Niha mihetê me. Demê ku kerebe werin wê vanan careke din ê di xizmetê kevin. Lê tîkîliyê me belkî heftane ye bi munezeman re ye ji bo çêkirina ku kerebê li halî alanê Sirînê were çêkirin natê çêkirinê. Ew sozê wan e ku dayî me ku rojane divê em çêbikin lê heya na ti sozê xwe pêk ne. Ji xwe rewşê me zanin jî. Lê heya na ti sozê xwe pêk nayne. Ji bo çêkirinê, ji bo derî ku mazot were, ji bo ku aliyet derkevin derve were çêkirinê ku xizmetê bajêre serî jin aliyetê mezin e. Ji bo çêkirinê şebeke lê va aliyetane ka kamî de xizmetê hatine derxistinê ji ber ku aliyet çêkirinê xwe piranî xwe me li diçûr reqê çêdikirin. Belê. Nava Zozan te jî got av jiyan e û ev gotin yek ji gotinên ku herî zêde di pratîkê de di rastiya jiyanê de jî xwe dide raberkirin ji ber ku hemû tiştên ne tenê vexwarin yên xwarinê jî av pêre yek ji neçariyeke sereke ye. Av hêmaneke sereke ya jiyanê ye. Li ser vê yekê niha rewşa li Kobanê ji xwe di nava dorpêçê de bû. Zehmetiyeke xwe ya pir zêde hebû. Bi nebûna avê re ev yek çiqasî barê Rewşa xelkê li nava Kobanê girantir û zehmettir kiriye. Wellay bar pir giran e yanî ji xwe belkî aliyet gelek in lê hema bê mazot tune ne ku va aliyetana bişixulin me dike aliyetî xas hene lê peydakirina mazotê pir zehmet e û aliyetana jî ji xizmetê hatine derxistinê ye. Yanî em belkî bêjin menahil hene ji bo belakirina avê ew ji xwe re em bê xelk bikirê lê hema ew li kirînê jî digerê tune ji ber ku serî jî hane ku bigerin avê ew bikin mazot tune. Ji bo vî hawî jî zehmetiya herî mezin e. Peydakirina niha avê belkî her kesek ku avê peyda bike yanî ji wan re em bê încazeke, serkeftineke her ku avê ji hundir malê xwe re peyda bike ji bo zarokê xwe, ji bo malê xwe. Lê her maleke me ku wanê em kanin bêjin maleke lê sê çar mal ketine ser wan e. Yanî va gereş 24 saetan av hebe ku ji bo ku xelkê wanî hatî cem wan jî ku wê zehmetî ne lê zehmetî wan heye mezin yanî xelkê koçber ji pir malan hatine ketine cem wan e jî ew zehmetî wan e mezin e jî. Belê. Niha ew em wisa bêjin ew ava ku berê we ji bo bajarê Kobanê dabîn dikir peyda dikir bi rêbazên ku gihandina bajarê Kobanê niha eger ku em bi roja îro re qiyas bikin jê sedî çend kêm bûye? Yanî em kanin bê çareserkirina bajêr tenê em kanin bê sedî çare kirê lê jî şinda jî belkî têrî nake ne gorî tê xwestinê ye jî. Lê hema em bêjin ev bîrê hane em bi kar tînin jî ji xwe em dibê bîrê sethî ne. Bîrê sethî jî ew jî bi xwe re nexweşiyan tînê jî. Yanî em dibê ne salih lil şirb e jî vana. Yanî lê alem xelk bes daxwaza wan av were peyda kirinê. Ka av gemarê ye çi ye. Lê em heta sereke di vana di merhelan re derbas dibû, av paqij dibû, klor diketa nav, heya ji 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 xelkê re dihat. Lê niha tenê em peydakirina avê ku ji milet re were. Yanî vana di merahil re derbas nabe, klor lê nakeve. Yanî va jî bi xwe dêliyên nexweşî. Va barî hanî giran em bê nexweşxane jî belkî derman jî nê peyda kirinê lê bi xwe va avî hane ku vedixwin jî bi xwe jî nexweşiyan jî tînê. Zarok, kesê hanin temen mezin bi xwe va ava jî nexweşiyan tînê ji ber ku av mubaşere av Belê heval Zozan te dît te got ev avê bi xwe jî ev ava ku niha weke çareseriyekê hatiye dîtin û weke hatiye peydakirin jî bi xwe nexweşiyan dide avakirin û di Kobanê ya ku ev 16 roj in di nava dorpêçeke şidandî de ji xwe di peydakirina dermanan bi xwe de pirsgirêk heye. Yanî ew kesên ku em bêjin sax yên mayîn ji ew jê nexweş bibin û rewş wê perîşan bibe. Rast e ku eger rewş wanî here rewş wê gelekî em bê nav zehmetî hene tê re derbas bin lê rewşa em bê karî derman ji xwe gelek tune ye. Zot jî nê tu nikanî ev ava hana nav peyda dikî di alî di riya bîran re ew ava jî namînê lê hema bi xwe wê karîseke mezin wê hîn em tevî niha em tê de jiyan dikin lê jê meztir bê wê hingê. Belê. Yanî niha wê demê ez wisa pirs bikim. Rewşa li nava Kobanê ya ku ev 16 roj in di nava dorpêçê de ye, me got di aliyê tenduristiyê de, di aliyê jiyanî de zehmetiyan dibîne û we jiyanî ziman xelkê Kobanê ne bi tenê ye. Bi qasî xelkê Kobanê em bêjin koçberên ji herêmên din jî li nava Kobanê ne û di rewşeke ku ewqas jimara xelkê li nava Kobanê zêde bûyî bi xwe. bi serê xwe nexweşiyan bi xwe re dida avakirin û pirsgirêkên mezin dida avakirin. Di peydakirina pêwîstiyên jiyanî de zehmetiyên hîn mezin derdikeve. Di rewşeke bi vî awayî de nebûna pêdiviya sereke ya jiyanê ya avê jî êdî em dikarin bêjin Kobanê bi karesateke mirovî re rû bi rû ye. Rast e. Rast e yanî ev koçberê hana ku hatiye herî kêm em bê dibistanê me hana biçûk nêzîkî 80 malbatî tê de ne. 80 malbatî jî ev 24 saetan ji bo şiştinê veştinê lê va ava jî neyê peydakirinê. Yanî 80 malbatî herî kêm her malbateke me bê heşt kes in, heft kes in lê va hejmareke wanî di dibistaneke me çûk de ew qas e lê dibistanî hana mezin. Yanî va ji xwe ku heger rewş wanî dewam bike û kariseteke mezin nexweşî pir were peydakirinê di nav gel de were belakirinê ew jî niha em di rewşê tê de em divê delman derman nayînê lê rewş her herê yanî xerabtir jî wê bibe derman jî nê peydakirinê ev ava jî tinê ye derî natine vekirinê ji bo mazot derbasî vê derê bibe Tu belkî mihetê dinê jî tu karî wî bişixulînî ji bo ku çareserî ji bo avê tu çê bikî koçberan her tim ji wan re bera bikî lê na her diriyan derbekê tu ji van koçberan re bera dikiye yanî diriyan derbekê di mireba tu li wan bela dikî lê mike'a bela dikî ew jî pir hindik e yanî. Belê. Belê. Niha val. Gorî vê hejmarê ew avê hana tu jê re dibî pir hindik e. Belê. Niha val Suzan Te bi xwe jî anî ziman, rewş her ku diçe li nava bajarê Kobanê zehmet dibe. Ê di halê hazir de niha me got yanî li Kobanê û li giştiyê Rojavayê Kurdistanê asteke seferberiyê heye û saziyên rêveberiya xweser jî û rêveberiyên wan jî bi her peyamên ku didin eşkere dibêjin di nava 24 saetan de saziyên me ne wekû berê ne di nava xebatan de ne ji bo tenê peydakirina pêwîstiyên serekên jiyanî yên Xelkê me yê herêmê lê rewşa Kobanê me got hinekê cudatir e. Weke saziya avê ya herêma Firatê jî niha her kes em got dikarim bêjim destê xwe li derê we dixe. Dibêje pirsgirêka avê ya bi vî awayî heye, nexweşî hene û av ji me re pêwîst e û av nê vexwarin jî jiyan çênabe. Eger ku ev rewşa dorpêça li ser Kobanê bi vî awayî dewam bike. Yanî em bijîn korîdoreke mirovî ya ku bangên ku rojane ji aliyê Rêveberiya Kantona Firatê ve tê kirin neyên bi cih anîn, korîdorên mirovî neyê vekirin, pêwîstiyên serekiyên jiyanî derbas nebin û bi taybet jî av, em bijîn li Kobanê wê xelkê Kobanê çiqasî bikaribin di aliyê jiyanî de li ber xwe bidin. Ji ber ku berxwedanî û helwesta xelkê li nava Kobanê Bi rojane çalakiyên ku tê dayîn em pê dibînin û em bi bînerên xwe re jî parve dikin. Berxwedaniyeke xurt û hêjayê dîtinê ye. Lê li aliyeke din aliyeke însaniyê bi vî awayî heye. Yanî ev rewş wê çiqasî bikaribe bi vî awayî dewam bike? Yanî ji xwe rewşê vî rengî me berê jî dê ye. Yanî 2025 di dîmehê di diyan yanî sala hana çûyî dîsa va rewşa ku em tê de bûn. Yanî me heta me sereke belkî ew hate hedefgirtinê me hetê em bê Şêxler li ser çemê Firatê eynî vê demê de ew me heta hate hedefgirtinê yanî rewşa bacên eynî vê rewşê û tenê koçber em bê hî sal jê zêdetir e lê rewşa bajêr şeş mehan bajarê Kobanê bê av bû salê çûnê vê di vê demê de di vê ewê de di rojan berê ew me heta sereke Girê me careke din ê me îade tehîl dayikê hate çêkirinê lê niha pirsgirêka a avê kerebê ye. Heger ku kerebe were van me heta niha careke din ê di xizmetê kevin. 2014, 2025, 2026 yanî va rewşana berê me dîne ku Kobanê ji xwe bi navî xwe bê lê Kobanê xwedî li hev derdikeve wê dîsa ber xwe bidine heya dawî ye. Belê. Heval Zozan, yanî beriya ku ez bi dawî bikim ez gotina dawî hema ji te re bihêlim niha. Bangewaziyek ê we, daxwazîkê we, peyamekî we hebe em li we guhdar bikin? Di riya di we re em bang munezeman dikin. Munezemê mafê mirovan kesê behsa mafê mirovan dike ji bo parastina mirovan. Lê gerest ew munezema îro em bê ji bo kerebê ji bo çêkirinê wê bi lez bikin. Bi lez bikin ji bo çêkirina kerebê. Heger ku kerebe çêbibe wê em bê jiyan careke din ê vegerê. Lê heger ku wanî kerebe nê jiyan bi xwe li vê derê ser bajarê Kobanê tê qutkirinê. Em nabê bajarê Kobanê tenê ye. Yanî ji xwe li ser çemê Furata heya vê derê gelek pêkhatî dinê jî tê de hene. Em bê xelkê ereb gundê ereban li kêlekê me jî hene. Ew jî li ser vê mihetê ne. Yanî em nabê behsa Kobanê dikin em dibê Kobanê di jiyaneke xerab lê her wekî dinê pêkhatî dinê jî bi me re jiyan dikine. Li ser wan jî hatî qutkirinê. Li ber çemê Furatê gelek gund li ser vê mihetê avê vedixwine. Lê heger wanî bibê Em bê karîseke mirovî em ê tê re derbas bine, di halî nexweşiyan de, di halî peydakirina avê de. Lê em di riya we re em banga sazî mafê mirovan dikin, yek jê parastina mihetan, miheta me sereke li halî çemê Furatan ew were parastin û were şixulandin û ji bo kerebeyê ku kerebe bi lez were çêkirinê ku em derbasî rojê hîn pêş me de hîn zehmetir nebin. Belê. Zozan Xelîl Hevseroka Saziya Avê ya Kantona Firatê li nava bajarê Kobanê rewşa avê û bi giştî bandora wê ya li ser jiyana xelkê me yê Kobanê bi bînerên me re parve kir. Em gelek gelek spasiya we dikin. Spas ji bo we jî. Belê bînerên hêja ev rewşa li Kobanê bû hem ez ji Kobanê bêm û ez bi Kobaniyeke din dewam bikim ku ew jî nûçegihana me Cûdî Elî ye ku ji xelkê Kobanê ye ama bi xwe li nava bajarê Qamişlo ye. Cudî şeva te xweş be. Şeva te jî xweş be. Belê Cudî li nava bajarê Qamişlo rewş bi çawa ye? Doh biryara qedexe derketina derve hebû lê îro rewşeke asayî li nava bajarê Qamişlo hebû. Di van kêliyan de rewşa li nava Qamişlo tu bi bînerên me re parve bike, çi diqewime, atmosfereke bi çawa heye? Bi taybetî piştî van rewşên ku van bûyerên ku diqewimin. Belê. Belê Serdar careke din şeva te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe weke te jî got doh hêzên ewlekariya hundirîn qedexeya giştî ya derketina derve ragihandin ew jî ji ber ku hêzên ewlekarî yên girêdayî Wezareta Navxweyî ya Hikûmeta Şamê derbasî bajarê Qamişlo bûn. Îro jî wek her carê dîsa xelk di nava seferberiyê de ji xwe ku ev demeke Rêveberiya Xweser seferberî ragihandê lê hetanî van kêliya jî tevî hevpeymana hatiye îmzekirin jî xelk hîna bi rihê wê seferberiyê tev digere û di nava kolanan de ye. Bi rastî niha berî ku em li vê derê weşana xwe bikin em di nava coşekî mezin ya gel de bûn. Me gelekî hewl da ku em wê coşa mezin ji we û temaşevanan re derxin lê weke her carê ji ber pirsgirêka înternetê ku derdikeve me dixwest em bi weşana xwe careke din bikin lê Dîsa ne di nav wî dîmenî de bû. Dixwazim hinekê bi gotin bêjim. Bi taybet ji piştî derbasbûna parêzgerê bajarê Hesekê Nûreddîn Ehmed ku derbasî Hesekê bû ji xwe me her kesî kêfxweşiya li wê derê û coşa wê derê û pêşwaziya wê derê dît. Li bajarê Qamişlo jî coşekî bi vî rengî hebû. Di nava gelek kolanan de xelk careke din daketibûn kolanan û şahî li dar xistibûn. Bi taybet dixwazim vê jî bêjim hunermendên tev çandê û hunermendên serbixwe jî kom bi kom serdana wan kesên ku derketin şahî kirin û di nav wan de stran gotin ji xwe me dîmenên wan jî girtine di saetên pêş de em ê wan dîmenan jî derxînin ser ekranê. Tevî ku me nikar bi awayekî zindî ew dîmen derxista lê me dikarîbû bi awayekî din ew dîmen qeyd bikira û em ê ji temaşevanan re jî hûnin ser ekranê. Niha ji xwe em li kolana Hilîlê ya destpêka bajarê Qamişlo ne. Li vê derê hêzên ewlekariyê hundirîn bi taybet yên kesên temenmezin ku ew jî heta van kîliyan ku niha saet ber bi yanzdan ve diçe di vê sermeya heyî de li ser lingan in. Xalo derbas bî vê derê ez ê nerîna te bigirim. Destpêkê qewet bê ji te re şeva te xweş be. Şeva we xweş be, serkeftin ji we re. Ez dixwazim tu ji min re behsa Xwe bikin. Ha hûn li vê derê ser bendên kontrolê yên di nava taxan de ne. Niha gel di nava parastin û seferberiyeke çawa de ye? Hûn wek kesên ha temenmezin peyama we çi ye ji bo Rojavayê Kurdistanê û parastina wê? Xwedê em ê bi emir mezin em yanî ji me tê xwestin. Ev karê çi însanê ku karibe karkê bike em recê jê dixwazin karkê baş bike. Îro wexta wê nayî em bê karin bêjin ana. Em bêjin xwe endamên hêzê ewlekariya hundirîn. Tamam. Seferberiyê. Belê. Berê de jî hûn derdiketin ser kolanan û bendê kontrolê. Belê 15 sal em derdikevin ser va kara em vî karî dikin. Çawa dibînin mesela îro her kes di nava seferberî de her kes niha bûye parêzvan. Bûye hêzên parastina civakî li kêleka we ew jî parastinê di nava taxan de dikin. Wela em serkeftinê ji miletê xwe dixwazin. Îro wilo tê xwestin. Îro karekî wilo hîfazê ser vî gelê me dike. Ev karekî gelkî baş e miletê me. Bi rastî. Bi ceger karê xwe dike, baş karê xwe dike. Spas dikin qewet bê ji te re. Belê Serdar ev heyama yek ji kesên endamên hêzên ewlekariya hundirîn. Ez niha derbasî cem yê din jî bibim. Xalo bis deqeke berî ez derbasî cem bibim ez ê nerîna deriyê te venabe. Tu çawa yî baş? Ela bi xwe me ser çavê me. Ya lo sale. Ez dixwazim taybet ji bo kesên ku niha parastinê dikin tu ji bo wana çi dibêjî? Bi Xwedê em gelekî ji wan memnûn in. Bi îtîbar ku ew ne li vir ba yanî îhtîmal em giş ne li vir bana. Ev yek û em bi xwe û zarokê xwe jî em hazir in ji wan re û em misteed in zarokê xwe gişî bihêlin û em bi wan re bin. Û em gelekî memnûn in ji wan ji ber însanetiya wan û ji exlaqê wan û emana ku alem giş xwe li vir digirin. Fexr e ji ê dora mir ku vir ciyê emanê ye. Bera bera serê me hildayî be elhemdillah. Kerem bik. Erebe ji Sekîne, gotina te ji bo Rojavayê Kurdistanê berxwedana îro tê kirin. Tu ji bo Rojava yek gotinê bêjî û ew yek gotina te çi be ya? Ez dibêjim ez dibê Xwe Teala me ji agir bistirînê û di heyatê di Kurda şer nexwestiye, tim şer ew tên me. Em dîfaa xwe dikin û dawa tişkî dî nakin. Û em gelekî ji hevala memnûn in. Û em ji Mesûdê Berzanî jî memnûn in. Û elhemdillah gelek kêfa min tê ku em bûn yek. Gelek spas ji bo. Serê min saeta we jî xweş ser serê min tisavê xwe min. Belê Serdar ev jî nêrîna şêniyekê ku bi ser rê me dikaribû nêrîna wê bigire. Carek din nêrîna yek ji kesên din hêzên ewlekariyê bigirim. Şeva te xweş be xanim. Wa te jî xweş be. Hûn parastinê dikin qewet bê ji we re saeta we xweş be. Û saeta we jî xweş be mavzê bêje. Halo çawa ye niha wan em bêjin demeke di nava seferberiyê de ne. Ev parastina ku hûn dikin di nava bajar de hûn rolekî xwe yê çawa radikin? Xwedê em karekî baş dikin tişkê gelekî baş e yanî ev şika me û karekî gelekî şik dikin ev ma zêdî wilo em ê bêjin. Heger yek gotinek te hebe ji bo Rojava wê çi be? Tê çi bêjî? Rojava şexelî gelekî giran e. Înşallah em ê bi ser kevin û em ê bi ser kevin. Zêdî wilo tune. Sax be ji te re qewet be. Belê Serdar ev jî endamên hêzên ewlekariya hundirîn in, bi taybet yên bi temen mezin in ku li ser yê niha di vê şevê de di saet derbasî yanzdan dibe parastinê dikin. Bi giştî mirov dikare vê bêje hîna ew ruhê seferberiyê wekî roja yekemîn çawa ku xelk dakete nava kolanan û bi ruhê xwe yê vê seferberiyê tevlî bû. Her kes dîsan hat nava kolanan de, nava bendên kontrolê de him li aliyekî şahî, li aliyekî parastin. Bi vî awayî xelkên bajarê Qamişlo jî rojên xwe, şevên xwe derbas dikin. Belê. Belê Cudî Elî nûçegihana me ji nava bajarê Qamişlo atmosfera ku heyî bi taybetî di çarçoveya ewlekariyê de, di çarçoveya seferberiyê de rewşa heyî bi bînerên me re parve kir. Gelek gelek spas ji bo te Cudî. Berê bînerên hêja êdî saeta me ya destpêkê ya weşana taybet hema em li vir bi dawî bikin û em.